Ji bo parastina jin û civakê îro ji aliyê Mala Jin, Edaleta Jin û Rêxistina Sara ve panêlek li Hola Nêrgis ya bajarê Qamişlo bi beşdarbûyîna endamên Kongra Star Mala Jin heman demê gelek beşdarên dîtirê hate lidarxistin li gel wîna jî bal kişandin ser rêbazên çareseriyê heman demê demokratîkbûyîna malbatê. Panel bi deqeyekê rêzgirtinê dest pê kir. Panel li ser sê mijaran hate dabeşkirin, ew jî ev in, Kiryarê derheqê jinan de têne kirin, kar û xebatên mala jin, zagonên jinan, zêdebûna bûyerên kuştina jinan. Di panelê de rêbazên pêşîgirtina li ser pirsgirêkên li hemberî jinan de hate destnîşankirin û wiha hate gotin, Bi rêya bihêzkirina rola jinan di guhertina civakî, pêkanîna rêgezên tevkariyê di biryardayînê de, dikarin dawî li vê diyardeyê bînine. Beşdaran jî çawaniya darezandina kujerên jinan, çawa kiryarên derheqê jinan de werin sekinandin, nîqaş kirin. Em weke hereketa jin gerek em vî tiştî weke jin qebûl nekin, em ser va pirsgirêka bisekinin, em derbasî pêşniyar pêşniyara min î gelekî yanî ez dixwazim bêjim em weke hemleke gelkî xurt Sara, Mala Jin, em qanûnê jin em li navçeyê xwe ê cinûbî, menatiqê cinûbî em giringiyê bidinê de. Yanî em derbas nabin heta weke hereketa jin gelek gund em gunda hedef bigirin. Xebata ana me hazir kirî û heft qajin hatine komkirin, encamê wê em çawa parastina jin, çawa jin mafê xwe nas bike, çawa em tewîyê di nav hemû jina de, bi hemû mukewînata, bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi siryanê xwe em ferq û cudayî tune û ji bo hemû jinê Sûriya. Jin nehêle îşkence bibe, jin nehêle tade lê bê, jin heqê xwe û xeyrê xwe bide wê bi edalet û wekhevî ne tadê bixwe û ne tadê bide xeyrê xwe.